Li bajarê Qamişlo pêşîngeha pêşazazî tê li darxistin dê roja dişemê jî were bidawî kirin. Pêşîngeh bi sponsereya Desteya Aborî û Çandiniyê li Herêma Cezîrê û li gel Hevrêziya Yekîtiya Odeyên Bazirganî û Pêşazaziyê hatiye organîzekirin. Hevseroka Rêveberiya Pêşazaziyê li Qamişloyê Cîhan Zêrîn ji dengê Amerîka re diyar dike got armanca wan ew e cihêrenkirina bingeha aborî û piştgiriya hilbirîna berhemên xwecehî ye. اف كاري ما دسبك دسبك بكرن كوك مشروع كان بيجين كسنويه بري انا مصالك بري انا مدرباس ومشاكر صار دني بسبب روشا كورونا ما تاجيل كر بس اما ضمن المخططات مي سنوي دبون في مره ده بيشنقها شيء بكن طبعا كسي قلبه كمشارك مقارن هجماني انا زيديش شيست معملي هنا بر مشاركا طبعا هدفهم في بروجي دسبك ام بيجن كمنتج محلي دعم بكن تسليط الضوء على المنتج المحلي هاي كيجا اصلي التطور الصناعي الجمع هاي كيجا اصلي خابيش كاتنا Tvê pêşangehê de zêdeyî 6 kargeh bejdar in. Piraniya madeyên hatine pêşkêşkirin berhemên xwecehî yê ji cûreya pêşesaziya veguherana ye. Li gorî beşdaran ev derfeteke baş e ji bo bihêzkirina pêşesaziya xwecehî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Nûnera kargeheka Kebla Elmanî Leyla Ehmed dibêje got ew rastî astengiyê tên heya got alav û sifir derbasî herêmê dibin. افكار قهمه اي كمين اكو تقامش ود افاد بي اجبو كابلات اجبو كابلات كهرباء وتليفونين الفيدا كي يمشي ذكر كارقهم الصناعه كبنه بس انك برسجريك الباما هنن قابا قومتينن مادا صفر ان حاسي قابا امتينن مستريتينن امنك برسجريك ويدا كدينك اصلا جيانن Li gorî beşdaran got pêşîngeh rê dide xwediyê sermiyanên Kurd li dervê welat got bêne li hundirê welat kargehan vekin. Karmendê kampanya Newroz a kel û pelê xwarinê Hemo Remezan dibêje kampanya wan ji demeke nêz de hatiye vekirin û niha markêtên xwe li piraniya bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê vedikin. Pilotîkeya wanî firotinê rasterast ji kargehê heya got bigê destê welatiyan. Got ev yek dihêle got kel û pelên xwarinê yên firotinê erzan bin. كسعر باش جملة يعني وملت انا مش مرازي وتي فراغه جمع قلقي يعني لما شف فراغي ما الحمد لله فراغي ما ماشي وكماركت يعني ام درن ماركت اخويا ماركت ما الحمد لله باش شغلي ما يعني ملت راضي الحمد لله. Hêjaya bîrxistinê got ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzîkî 720 kargeh biçûk, orte û mezin hene. Gobêtirî wan kargehên kelûpelên xwarin ve xwarin û alavên avahiyê ne. Li gorî pisporên aborî got hêmana sereke ya geşepêdana pêşazaziyê aramî û tenahî ye û ev astangiya sereke ye pêş vê yekê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Pêşîngeha pêşesaziyê li Cezîrê tevî astengiya hewl dide got pêşesaziyê li pêş bixîne. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.